Parti û Eketî pênc demjimêran di kombonê dabûn. Nêçîrvan Barzanî jî dibêjît me komboneka baş encam da. Bînerin Ajansa Xanî dem baş. Digel me bin di îvana storî pêşkêş kem. Nîviroya Evro Parti û Eketî li ser astekê bilind kombûn û kumeka pirsên giring û stratejî li gel xwe birbûne nava kombonê da. Dirêjiya demê kombonê wê yekî aşkera diket ku danûstandinên kûyr û giring di navbera wan hatîne kirin. Piştî kombonê Nêçîrvan Barzanî ragihand wan komboneka baş encam da. Di nava partî da Nêçîrvan Barzanî û Mesrûr Barzanî cêgirên Serokê Partî Demokratîk Kurdistan û gel şandekî. Her wesa Eketî jî ji Bavil Talabanî û Qubat Talabanî serok û cêgirê Serokê Eketî û şandekê endamên mekteba siyasî pêk hatbûn. Li gorî ragihandina hevbeş ya Partî û Eketî di kombonê da rewşa Herêma Kurdistanê û Iraqê bi taybetî û rewşa hestiyara deverê bi giştî hatine gengeşekirin û her du layen du partî li ser hemahengî û pêkvekarkirinê û pêdiviya komvekirina hêz û şiyanên sercem hêz û layenên siyasî kir. Ew jî bi merema parastina qewareyê Herêma Kurdistanê û cariştina stratejiyeka hevpişk ku guncay bî li gel livîn û rûydan û guhorînên vê qûnaxê û robrobûna alingariyan. Di beşekê tiyê beyanê de hatiye her du la hev rabûn li ser bihêzkirina xalên hevpişk û çareserkirina gîr û giriftan bi arasteya berjewendiyên neteweyî û niştîmaniyên Kurdistanê. Her wesa Partî û Eketî du partiyê li piştevaniya pêngavên hikûmeta Herêma Kurdistanê kirin. Bu cabînkirina şayîstên darayî mûçeyê mûçexwarên Herêma Kurdistanê di çarçovê destûrî Iraqê da. Li dumahiya kombonê biryar hate dan kombonên wan berdewam bin. Bu vê çendê jî aliyetekê guncayî hate diyarkirin û kombona wan di seqayekê aram de hate encamdan.